Temaşevanê hêja, bînerê xweştevî, xwişk û birayê hêja, em xêr û sihet hatine xelek kemê nû ya Der û Derman ser Kanal Rojava TV. Îro xeleka me taybetî li ser nexweşiyê pergala hilmê cem zaroka weke zanê erebî bijê de Întenet Cihaz Tenefusî Indel Etfal. Mêvanê me Doktor Yasir Abdulqadir Şukrî Borda Sûrî pêr e Zanîngeha Şamê. Ev du sal karê xwe li bajarê Qamştê dor salekê çêbû, salekê çêbû. Îro em ê vê mijara bi pêre guftûgo bikin. Tu got xwe çawa tê xeleka me? Çawa yî baş î? Baş elhamdulillah sax bî. Tu te niha dema hê dema dawiya biharî ye ew dawiya zistanê pêşiya biharî ye. Em dixwazin hinekî ev xelekanekî taybetî me ser nexweşiyê ê taybetî ku li bûne pirgala hilmê, sîstema hilmê cem zarokan. Pêşîka ev ew pirgala hilmê Weke tu cihaz tenefusî ev çi ye, çi û çi tê tê de hecim de? Cihaz tenefusî ew yanî şeklê ji gelek eqsamê hene. Ji bêhvê dest pê dike û li av hewa dikeve laşê însan de. Piştre bel'ûm, piştre huncura, ruxama û peyra hosilat û ev nesî jî rê ewî tê. Ev eqsamê cih pergala hilmê ne. Ew goştê hilmê, goştê pişikê. A, pişik pirî e. Hema cem me vir de heye. Ev tu ev nekir dijin dibê hinek jê ê jorîn heye û ê jêrîn heye. Dixwaz wê jî kir hinek ji me re. Niha ê ê ê jor ev e ji bêhvil no poz yanî tu nas kir. Bel'ûm, bel'ûm el-enfî heye, bel'ûm el-femewî heye peyra, peyra huncira û Parça banî ji ruxama, larynx. Erê, ev ê ev ê jor in û ê jêr ev qeseba qesebatên hewa ê tên tê pişe qesebat li sixîra tên peyra nesî cirê ewî tê. Her du pişik tên. Silat erê, her du pişik in. Yani eglebê nexweşa ku taybetî zarok tên xweş dikin eglebê nek ya banî ya jor e. Ya jor Ya jêr ew ya piçikî metirsî heye ser Erê jiyana zarokan. Erê ya jor ya jor ji ber ku bêhtir muerrad e ji hewayê re ji mulewîsatê ji derve re Ji rastî me pêrûsa te re ê gotine bên kirin fel bêhtir xwe li ya jor dikin xasin bêhvil û bel'ûm û taban evê xwarê yanî heta ji rastî me pêrûsa digihine wana kê gelekî yanî ya rê dirêj e û mufrezatê ev variya hene hîmeta paqiş dikin neherin ku bigihine xwarê. Tu rast negot çiyekê kul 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 hûn çiyê pişike pêşike naçe pişike yanî. Na na taban eglebê wana kê eglebê wana kê banî dimênin. Bo çareser ne dereng bênû ka diçin. Ha. Tu hemê ew çi sedemê nakê ne yanî çi dihêlê kul hûn çi bê tê de hinek dê vîrûs hene hinek dê bakterî hinek dê jin alerjîn hene ji tiştê biharî wana kê. Em dixwazin ku yek tu ya de berfireh wa sedema ji me re گفتوگو. Erê ez sedemê nake weke te gotin ew ya meselen ya alerjî hene ê ji ji dora ji hewayê tên ji dora dera ku mirov lê dijî meselen weke di wextê xasin hakê em destpêka biharî de taliya biharî û destpêka havînî de belişin vêca ev gul û nakê Ew berkê kulîlke waye hûrik e. Erê heba tila ji wer erê Pişikin peşkivin û çine dûr wextê ku mirova bêhn dike îltîhabê çêdikin. Tu mînakî di ba hemûkî de hene. Di ba hemûkî de hene. Erê erê hema got bê ew fesil. Tu nikarî zarokê dûrî wake yanî. Tu nikarî dûrî wake erê. Ya dibê zarok di xurfekê bixê di xurfeka mifelder de nû ji binî hewa nekeve hewa ji hewa paqij pê ve. Wekî nake tu nikarî. Tu ev nake ev ê alerjî ne, ê alerjî ne ê tehessûsê. Ka piştî hinkî ser vê neke em ê biştexilin yani hinkî biaxivin piştî em ji ser wê dike. Tu ev nake ez sedemê çima çima cem zarokan çi cem heka çi nabe. Ev ya alerjî. Ev ev tehessûs jê dibêjin alerjî esbabê nake ewel şî tebîeta laş wê ye. Sebebeke wîraset tê de heye. Cima Xwedê ye. Erê yanî zarokên tên ewel sebeban ku em çekin emradî wîrasî em ji wan dipirsin me û me ehlê we hene mesela hineka ew jî tehessûs bar heye. سواء ربو او جي نوعك تحسسي سواء التهاب انف تحسسي او التهاب عين تحسسي ملتحمه. اه يعني غير تشعب او جي بهفل او او هفدو بكري داينا او اكزيما او جانا تشربن حتى تشرمجي اري هفدو بكري داينا فيجب ان الجم اهلها ب احتمال زيادة بانه الجم يعني فيزاروكي نخشيك الارجائي او تحسسي به. Tu ev nake ev dibine ev azme dibine rebû li başqeyê jî ew nake ev nexweşî dibê dibê azme cem za xwedê mezin dibin. ربو بلي مزنا حسب حسب يعني نوعية لكن هنا كان التهاب انف تحسس ثاني الحالة خويا تناسكر نابي ربو بس بشكي وبهلاي دهركي دوختك صايد دم صالة مثلا خاصة بهاري تناسكر اما هناك جيت بنا ربو اف ربو فيجا او الحالة خويا نوكا يعني مجارك مزنا مجارك مزنا اري. Ew jî dora wîrasetê tê de heye, dora bîetê tê de heye. Ew yanî xurfa ku zarok tê de dieyşê, rutûbeta zêde meselen, çixare. Ev hemû yanî dora gelek gelek awamil hene dihêlin re bû çêbibe. Ne ne bes ino amilekî tenê ye. Dora ev zarokiya vê alerjî bar çêdibe çînga we de, bêhvilê de, gotî di berikê rû de, bi erebî dibêje cû bo cihî, di çav de. Ev çareseriya we çi ye? Tê ku pêr çêbû. Çareseriya pêşî divê ehl ew zarok yanî divê bihewlênin û yanî bîeta dora xwe bixêrînin. Yanî meselen Wê parêzin ji we çi? A neftar meselen ku sevênakî duê çixara bê divê divê men'e kin. Vî zarokî ji binî jî nehêlin ku duê çixara lê bidê. Rutûbet bê meselen, xurfa mireteb bê, divê bihewlên xurfa xwe bihewlên bihewênin, şibaka tê de vekin, gelek cara hewa dixan were guhertin. Carna jî ev fitriyatên hene dixanî de wanakî de şîn divê bihewlin xwe ji we xilas bikin. Yanî divê bîeta xwe bixêrên tenê jî îlaca dewaî heye vêca. Îlaca dewaî ew musîat qesebiyê ne dine wanakî. Dene taybet e. Hinek jê dibêjin di wele demek dirêj ew kortîzon yan diksametazon ev kortîzon û hevalî dine wanakî. Ew tê metirsî ser dirêjbûna zarokê ser mezinbûna hinek heye na? Mêzina yanî wek dibêjin em diqarinên neqeba îcabiyata û selbiyata de. Niha kortîzonat ew steroîdat qişiriya ji wer dibêjin. Dema newbê de dema newbê de xwedê newbeke şedîd were yanî gelkî xurt were ser zarok ji berî divê ku îstîmal bike. Ê cîhazî ji wer dibêjin û ê ê bi xaxin ê mewdûî hene te nas kir. Ê ê cîhazî fetra krîza wê nakê de îstîmal bike pênc roja deh roja adî ye. Tesîrê ser ne tûl dikin ne wezn dikin ne tiştek. Bes ku demeke dirêj îstîmal bikin wê tesîrê dikin. Ha tu ji bo temaşevan zanim te got cîhaz yan sîstema dikin dikevine laş de. Dikevine laş de sewan şerab bê mesela. Ê hilm bê ê ew ê hilm te bijin. Bi xax. Ew xwe dike ew çêtir in ew. Ew çêtir in a. Ew çêtir in ew tesîratê gelkî kêm in. Xwe ser vê xelatê ji nexweş re nexweş tê gelkî ji wê bê tirsin bêhtir ji Na erê gelek nexweş ev îşaet derketiye wilo alem wilo ke tirsin inu biewdê ser wa dibêjin inu naxwazin zarokê xwe dêne ser bixaxata ji wî neewdine serê û zarok her car tê misal her serê çend roja wê wê newbeke rebû iyê de feko dêne ser bixax bixaxê stroîd tu nas kir Ew biklolayê jêr dibêjin. Got dêne serê wê sîngeynakê rehettir bê û ew newbatê re bû û demeke dirêj de nema tênê de. Fe bêhtir fêdayê bêhtir hebê ji û got nedinê de. Xelat ev teban şaîyeke xelat e û dibêjin û tewîd serê çê dibe û tedîl laş dike na. Bileks got bibin îhtîmala di heşt usbu'a de zaranekê ji binî jî yanî rehet bibe ji vê ji re bû. Dema tu ji bo zanîrike ya ya zanistî noxtê ku zarok yan heta nexweşiya hilmê hemû kî evê ku bi xax stand bi xax baştir in û zûtir digihê sîngê hilmê û ti gotî ti metirsî ser jiyana kî. Ara duwa cihaz Çêtir e ji dermana û ji heba û ji derziya û şeraba şeraba jî çêtir e. Hero çêtir e. Erê. Û doktor jê re nivîsiye. Erê. Heta museetê qesabê jî doktor Ji Musaadê Qesabî ê cihaz yan şerab hene, weke salbutamol şerab heye te nas kir û bixax heye. Fe ku bixax bibin yani tesîratê gelkî kêmtir in. Ema şerabê bibê te ser aqil biçê dikê mesela dextê dihildê gelek tesîratê we canî bên. Ser dil heye tesîra wan akê. Ema bixax bibê bes tedê yani tesîrê li qesabata dikê dwesînê. Dikê pişikê bixwe. Dikê pişikê bixwe. Û ew ji pişikê re lazim e. Dora xwe dileyzê û derdikevê erê. Dor hinek hene carna kengî ew nexweşiya evê alerjî evê ku ji tehesûb bixwe. Kengî pêwîst e ji we re nûwadinê ser ew ser ew eleve bexax yanî ew çike rizazî rûzol ew dibêjin ew. Erê rizaz erê bexax ew bi tebxîre ji we re dibêjin bi şekla amî erê ew taban yanî gotê cem e zarok gelek dera cara meselen em sîngayî fehs dikin semaê em dibînin û Qesebatînakê teşenuj dua de heye were dengê we zîz jê tê semayê em bi semayê hes dikin û ehl dibêjin bêxirxir sînga wî tê. Ku gelek cara bikirrê û zarok meselen gelkî bikuxê ew kuxekî bi şev şiyar bikê ev vêce derecatê re bû hene dereca xefîf heye mutewessit heye şedîd heye. Vêce got meselen her derecekê got ket dereca xefîf de vê min beliştine bexaxa de. Beliştine bexax eleqil bexaxakî tenê di rojê de. Ew derman dixin çikê de û kal kal malî jî dêne winakî. Zada erzaz? Erzaz am. Erzaz erê go go nobeka meselen nobek hatî dem karin jêr deyn erê. Ma jî karin deyn. Erê. Tabii her carê jî oksîjen jî pêr didine yekî. Oksîjen nehewce ye. Nehewce illa wextê go zarok oksîjayê kêm bûbê. Wextê hale gelkî şedîd bê. Şîn bê yani. Şîn bûbê meselen zurqa cemê çêw bê. Ew ew lêvî lêviyê şîn bûbin, lehkî şîn bûbin. Oksîjen kêm dibe di xwînê de. Ji ber divê em oksîjenê pê re deynin. Lê wekî dî wextê oksîjena zarok nekom bê ne kêm bê bila şîna kêm dibêjin inu murre dibê yanî inu Sor şîn nebû bê erê ne hewcîye bes cihazê irzazê li halê xwe heye karin malê ehl bibin ser kehrebê dişuxilê wextê yenakê de bidin de xilas. Ne hewcîye Bes ev zarokê ev ê wek alerjî bare heta hetê bar dimînê yan belkî mezin bin ji we herê. Îhtîmal heye bar bimînê jî îhtîmal heye jê xilas jî bibin. Çi nayê naskirin Yani wek mişter gotî ku bîet xeyirtî zuruf zurufê heyatê hatine guhertin îhtîmal nema ji binî weriyê de. Yani jê xilas bibê. Bes ne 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 gereke bê ezmanî ew ew dunya ew şansê xwe. Ew erê ne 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 şerta erê. Îhtîmal e zarok 5 sala yanî bigihê 5 sala wenakî nema ev newbat werinê de piştî mezin bibê bibê emrî nakê bibê 50 sal wa de re careke dî vegeriyê de. Hesab heyata wî nake û zurûfê şiddeta ku tê de dieyşê û û erê bîe bîe tesîr lê dike. Tu wiha dixwazin hinek tu behsa tu behsa ekolojî kir behsa av û hewayê kir. Dixwazin hinek tu behsa vê metirsiya ku li rastî li welatê me bi taybet li Qamişlo ser ve matorê kehrebê ser trimbêlê evê ser mazotê û tevî jikê toza Toza kolana Erê ekî de ekî de. Tu hesab jî kir ser metirsiya ser jiyana me û ser zaroka taybetî. Wallahi tesîrayê gelek heye. Bi xwe tesîrayê ser zaroka yanî ne weke yanî ser mezina ye. Ji zarok ji ber yanî bêhtir pê diesirin. Te nas kir? Zarok ew ew bêhna dû bikin meselen bêhna dû ew tozê bikin îhtîmala newbeka newbeka erjayî werî wana kê newbeka re werî wana kê. Û ew ew newba re bû dihêle ku mufrezat ev mufrezatê ev ê turuq tenefusiyê zêde bibin cerasîm xwe di wa de bigirin. Çi gema bikeve hilmê de wê bêhtir nexweşî pê girantir bî. Wê tê de cerasîm tê de zêdetir bêhtir bin û zêde bin û vêcê kul bê. Wê întihanê çêkin. Iltihapê çêkin. Diyar in ev tişta hinek wê çareserkirin di pêşerojê de. Doktor me ev dixwazin pirsa dawî ser vê mijara ya alerjî. Şekê zan bê ev ê alerjî bara Bû nexweşîke dî yanî bû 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 enfeksiyon bû mikrob yan bû nexweşîke veyrûsî. Tamam. Yan yanî şokê zanî ew hê ew nexweşe yan bû nexweşîke dî. Erê ev gelkî ferq neqebawa yanî wek îxtilat neqebawa de çê dibê. Yanî carna jê nexweş hatiye belkî bikûn newbeka teşenuj qesebat ew tehesus tenê ye nebûye îltîhab. Wextê dibê îltîhab çawa dibê heraretê ser zarok. Ev ev yanî elamek esasî yanî muhim e nû Ferqê neqba iltîhabê û. Alerjî germ nayê ser, tena ser wan. Germ nayê serê na. Çi car e? Germ nayê serê na û hala am yanî. Enfeksiyon nîne yanî kulbûn nîne. Piştî te te mos'a qesebî daye diriya irzazê de baş bê vegerê teqrîben tebîî. Bê nema wextê iltîhab hebê fêdê ser irzazê nabîne wê hararet hebê wê hala wî am yanî wê ne baş bê. Hemî ne bijayîn. To ji xwe Dîmena kewan hemizin. Çi cudahî di navbera pirgala hilmê cem zarok û cem mezina de ye? Yani tiştekî taybetî xaş bo zarokan dixwaze ew ji behs bike. Ha li cem li cem zaroka ewel şî turuq tenefusî ji wan kê ew teniktir in. Naziktir in, lawaztir, biçûktir in. Erê teniktir in û naziktir in. Tanî şî menaeta wan kê menaeteke menaetek heye di hundirê ev varya bi xwe de ye. Te nas kir? Ev mufrezat hene dîfaa laş dikin. Femnakê li cem zaroka hê nenalcin. Bêhtir muarad in. Ew şanê bi xwe ew av muxata got din ew xwe paqiştîn. Ew balîat cem zarokekî dira. Erê balîat û eddad û nakî di nav de hene cem zarokeke nenalcin. Zarok ji ber ku cihazî menaî hê çênebûye. Ji berî wê wê bêhtir muarad be ji iltîhabata wan nakê re heta vê cem menaetayê biçû biçû çiqa fêrûzekî pê iltîhab çê tê cemê çêbike wê menaet li cemê zêdetir bê. Her carekê menaet cemê zêde heta bê weke mezin. Heta weke însanê mezin. Tu navê mijara me du yanî Parçê du ji mijarê ev kulbûna ya hilmê ya ji vîrûsat e. Ava tê hinek bi grîp, hinek bi vîrûsat, hinek bi înfluenza navê gelek in. Em dixwazin behsa wê bikin ew çi dihêlê çê bibê vîrûsa yê nakê pêşî em behsa vîrûsayê bikin. Erê eşya sebeb ji kulbûna pergala hilmê li cem zaroka ev in feyrûsat in. Feyrûsat gelek nayê jimartin bi hezara hene bes nû zumreya nakê êşa hene. Weke meselen eşî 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 zûkam jêr dibêjin. Reşih ew zûkam jêr dibêjin. Ev influenza. Erê ne influenza. Reşih ew zûkam ev nake çawa ye? Common cold dibêjin. Common. Common erê. Ev bes yanî feyrûz tê xwe li vê dirê digire. Bêhvilê wan nake û carna dikeve bel'ûm de. Naçê xwarê. Naçê xwarê erê. Ev bes seyran enif çê dibe carna bi çekî herada zarok tê bilind dibe û tu eradî nake çê nake. Çend roja baş dibe. Ev ya herî besît e û şaî gelekî cem geleka çê dibe û zû dineqilê diriya diriya hilmê re diriya. Ew mesela qedehê avê wan akê re. Ji kî ve dê kî tê civakê. Û zarok gelkî pê dikevin. Zarok nake her sal ew vîrûs xwe her sal vîrûsê xwe diguherîn. Xwe diguherînin. Ev nakê daimen her sal xwe diguherîn. Weke weke çawa mutehewilatê korona dihatin, ew jî mutehewilatê wan akê hene. Her sal xwe diguherînin. Her dem salekê yeke nû çêdibe vîrûs. Erê. Ev vica ev ya ev rînovirûs jê dibêjin. Te nas kir. Hineke dî he fîrûsatê xwe dî hene. Înfluenza tiştekî dî ye vêca. Înfluenza nakê jê dibêjin grîp jê dibêjin dikarê bi şekil alem jê dibêjin. Ev vêca piçekî xurttir tê û ew jî her sal tê. Her sal taliya payîzê tê, destpêka distanê tê. Her sal yanî nisxeke nû bela dibe li nav alemê. Merwa ew jî vîrûs ye ew jî. Ew jî vîrûs ye erê vîrûs e. Tu tu yek ji weşî girantir e bêhtir û li laşekî pê ta digirin. Ta digirê heratê çê. Kuya jî dixwazin ki cudahî di navbera influenza. Ev influenza erê. Ya grîp ye ev. Ev ya grîp erê. Ev influenza giran tê yanî suda serê zarok tê şê, laşî hemû tê şê, mefaslî nake, mufkî. Nexweş dikeve kurang jî û nexweş dikeve erdê dikeve. Ta digirê heratê serê hem mesela rojê du car sê car heratê serê. Ew jî ji halê xwe de taban ku zarok ti nexweşî di cemê nebin çend roj e menaeta laş bergiriya laş ji halê xwe de xwe jê xilas dike û zarok jê xilas dibe. Carna jê influenza veje dibe dibe imtihaneke cersûmî sanê wî serê çi dibe dibe iltihab cersûmî veje. En hemû lê xalanekî. Dora ev nake ev nake te got ev nexweşî dive dê ji zaroka çê zaroka belkî ji mezina jî herê zaroka. Ha erê. Zaroka çê mezina wele kêmtir e wilo. Zaroka çi mezin e belê. Bes çi bes çi bêjim mezin bîkun berê pê ketine bi nav nefsayî fêrûsî ketine mesela par pê ketine ne. İmmünolojiya wa qewîntir e. Erê vece erê menaeta wan hake immünolojiya wan hake qewîntir e û e'rad gelkî li xwe xuya nakin. Îhtîmal e ê mezin pê kevê û ji binî jî ti e'rad lê xuya nekin. Bes sora bêhlayê nake tenê bi herkê. Her cem zarokekî Zarokî bê meselen rajê de meselen bêhnayê heriyê de zarok nexweşiyeke çek girantir bikeve ji ya bavê xwe heta ew jî piço piço mezin bê menetayî nake çê bibe. Yasê tişekê tu grîpê tu bigihê dê tekevê û li carna tê hinekan bo nakeve hinekan tişe nav grîpê hinka dixê hinka naxê. Bên demsalê de jî kê hineka li wan nakê naxê. Hinekan li hemû ka dixê li malê hemû. Ew çima cudahiyê Zanî çima me ne ew grîp influenza ew meneta wan nakê Ew ji nefsa korona wan e. Menata wan nakê meselen dikun şeş heyva dimênê. Dikun ev nakê pê ketiye berî kêmî şeş heyva de. Dîsa newbekê jê ketiye. Xwe jê xilas kiriye. Antibody di xwînayî de hene. Hê hê ev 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 antibody di xwînayî de hene. Fe çê cemê çi bi yekî nexweş jî û pê nakeve. Heta fetrek ser derbas bî meselen salek ser derbas bî bikun ew antibody kêm bûne. Û newekî nû jî fêrûsî hat, mutehewrekî nû jê hat, veca îhtîmal e pê bikevê. Erê. Hinek dî hinek ez dibînim besek derbas bû û dê grîp pêr bes pê dikevin. Ev veca ev veca ev wilo jî heye erê. Hinek hene menata wan nakê jî kêm e. Bikûn nemetê heyata wan nakê ne sihî ye. Xwarina wa meselen bikûn belkî çixarat vexwin gelkî ev turqaya tenefusî hemû tezîd ewel ewel dîfaa ji ji înterneta re zanî çi ye ev muxata ev muxata yanî li ser xişa el muxatî ev li ser boriya wan ser boriya wan erê bikûn hingî çixara vexwarine ew muxat kêm bûye ew xelel tê de çêbûye Ev sebebek e. Sebebeke dî jî no menetayê nakê bîkun texziyayî ne baş e. Bîkun texziyayî ne baş e, wextê texziya însan ne baş e meneta însan kêm dibe. Pir niha be cemî tu got grîp yan influenza em dihaka hukek ne yek yanî. Ew kulbûna ya vîrûsî cem zarokê çêdibe. Çi nîşaneyê nakê hene? Nîşaneyê cem zarokê xuya dikin. Niha li cem zaroka erê cem zaroka hesab emir vê cem. Te nas kir. Cem zarokê ê di bin du sala de feyrusekî dî je. Şîr dixwin ji ser şîr. Erê feyrusekî dî heye ew jê dibêjin RSV. Feyrûs li mexlewê tenefusî ew nake gelkî şair cûma zaroka. Ew ji nefsa eradê re bûye çêdike. Teşenuj qesebat çêdike û teserû tenefus çêdike. Çi giran e ji zaroka re. Erê. Ev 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 newek dî ji xilaf rînovirus û influenza ev ev jî RSV ye. Cima zaroka. Fe zarokên ê bin du sala re eradê cima nake bî ku meselen belkî nema zarok şîr vexwe, sist bibe, ev eradê sivikin. Belkî heraret were serê. Feyrûsat daîmen bi şekl am herareta yanî heraretê gelkî bilind nakin ne weke cerasîma ne. Germeke sû haş sû haş tunî wa dire. Erê. Nagê sûnha çilî wa dire. Erê. Belkî bikuxê zarok kuxik li cemê çê bibê. Belkî nema şîr vexê min ji te re got. Fa ev ev e'raz bi şekl am. Wek şekê vê cenazkê kişa vîrûs e hûn tîşkê çêdikin sotê sîngê yan Ne ne. Gozaroka de cem me. Me fehs kir. Me meyzand inu aradinekê xefîf in, ne muhim e cem kîjan feyrûs bê. Yani bes me meyzand Çareseriya hemû ka çi bê hevdû ya. Erê îlaca hemû ka zanî îlaceke îlaceke muhafiz jê re dibêjin. Dibê ehme jî sewala gelkî bidê zarok. Mesela zarokê ku nû ê şîr bid divê şîr gelkî bidiyê bihewlê nê divê şîr bidiyê. Bihewlê bêvilayî paqij kê mesela ê ku nikare bêvila xwe paqij kê. Dibêjine terîqeke me heye dibêjine dayika nû çawa bêvila zarok paqij kin qe nikare bi nefesa xwe bistêne. Ew çikî ku çike dikişîne gemarê. Şefateke erê. Çike dikişîne. Erê şîr bidinê de û bêvilê wa paqij bikin û heke heraret hate serê sîtamol bidinê de. Ne hewceyê nas bin ma ka çi ne çi ne wa. Ne muhim e ji me re. Bi kengî ev nexweşiya tê tu got tu got nexweşî yanî giştî ne gelekî xirab e ne gelekî metirsî ser jiyana zarokî ne. Kengî yek jê tirsîn û ev nexweşî giran e û yanî xirabî ne ser Cim cim zarok na jê ne hemû hinek hindik jê pêş dikeve nexweşî bêhtir tesîrê li wa dike. Belê şinê vê ca helkehelk bi wa dikeve. Ev tesera Bêhna wa çikê gelek. Bêhna wa çikê erê. Diq nefes ji ma çê dibê. Ev elematê usra tenefusî ji ma ev doktor fehs kin dibînin meselen sehb teht al-adla heye, sehb hurbî heye. Ev der çoxtê Persî jî têne kişandin bi himê Erê persî nakê têne kişandin erê. Wilo cildê nakê niqba niqba persiwa tê kişandin hingî bîkûn diq nefes cemê çêbûwa. Dema şîr divexwê, herareta gelkî bilind e. Şîn divê meselen got la şînakê lêvînakê û distînakê şîn bibin femnas kin û giha dereceke gelkî xirab. Tu ev nake ev vinak ev xalê her gulû war çêbûn belkî nexweşxane ji war lazim bî ne? Civarî nake nexweşxane ji war lazim e. Divê nexweşxane here nexweşxaneyê de ji bûna ji ber ku nikarin şîr vexwin ji ber bim sewaila wan nake diriya werî dire bidinê de. Divê em heke bi hejda oksîjenê bim oksîjenê bidinê de. Ew jî dîsa heke bi hejda musaedê qesebî bê diriya erzazê de em wa bidinê de. Derman meselen divê em tehalîla jêr çêkin yanî me nexweşxane jêr lazim e heta ku Em nas dima ka çiye bi dibit tu dibîray çawa ye. Tu te behsan hat ew te got ew tişkî ki can sotê tişkê ê û Ê fişkê. Ew çi war xwe tiştekî taybet heye û yê grîp yan grîp hemû sînga û paqij e pişikê wan nakî paqij û pişik. Erê. Ne min ji te re got inu feyrûsat eglebîya nakê li banî dimê naşine xwarê. Influenza û na carna çine çine sîngê wextê tu sotê sîngê bigirê wê bi te re em jê dibêjin rûşehat. Haweke vê derê vî sûretî ev na sûreteke tebîî îtîbar dibê. Te nas kir. Bes xwedê got zarok ku em sûret ji war digirin em mezin car niha ev der hemû spî bû em çê bêjin rûşehat. Ew ev der spî bû. Derek derek fesekî rî ew jê dibêjin Av çêbû, gemar çêbû wê tirê. İltîhab tê de çêbû vê jî spî xuya dike. Gemar spî xuya dike. Çiqas sûlo reş bû ke vinekî ew tehwiye baş e. Ew baştir e. Erê. Niha sûretê tebîî ye na. Dore nexweşxanê çend roja dimînin û li gor Ji Şekl am zarokê evê kêmî du sala evê eglebet kevin meşfêd evê ew in evê kêmî du sala ne du roja sê roja dimên heta divegerin sînga û paqij dibê divegerin şîr divexwin ma dixericên. Oksîjen jî pêwîst e ji we re yan gor jiyan we? Oksîjen taban em oksîjena xwîna we qiyas dikin mezên heke fî hal oksîjena heke ne tebîî bê em oksîjenê dine wan heke bin notî re bê mesela oksîjenê dine wan heke diriya qîna re Heke oksîjena tebîî bê, ço ço hino divegirê tebîî oksîjena ke heta yanî sînga divegirê yanî xwe paqij dike divegirê tebîî em oksîjen ser xwe dikin. Dora ê goştî te got zarokê biçûk ê ser şîr şîrê diya xwe bin vê hero şîr bidê şîr nevekê wê. Yani jê şîrê xwe qut dikin ji wan ke vê şîrê de xwe bidê dîsa. Qisa de piştî Di rojê nexweş de. Di rojê nexweş de. Mizêne ku helay gelkî te'ban bê zarok carna Nikare jê bimijê. ku helay gelkî te'ban bê heta welo bimijê jî bes bîkun ne ev bilûm û nakî iltîhab da de çêbûwa fetber de dimêne şîr. Nikare bi qurpêne. Nikare bi qurpêne erê. Heta welo dawî jî bike em em rojekê em bêjinê de inu em ne hemû teb'an em rojekê bêjinê de bes vê hîmiyê bihêle bir ser sewala bê heta biçekî rehet bibin. Ev belûm ew nûvre me vegerînin ser şîr. Şîr veger ser şîr diya. Erê şîr gelkî baş e ji zarok re. Çi nabê min jê qut kin ret halat nade. Dur doga binakê yani spas xwe dire yani rewşê wilo kêm in. Gelkî kêm in. Bes xweş hejî hebin ev nîşaneya çêbûn ev bûye nexweşxanê. Divê divê ehl hejî hebin erê. Divê ihmal nekin yanî ev eradê wilo meselen duaf şehîye derket nema zarok şîr vexwar heratayê gelkî bilind bû xumûl gelek bêr çêbû teserruh tenefus Civarî divê werin çayên doktorekî kin. Tor ev nakê zarokek ji xwe li pêr çêbû. Ê xwe bi reyî nakê çawakê wa jê vedê yan dûrî kê yan Baştir e ku xwe dûrî xin. Ku baştir e ku yanî xwe yanî bilade yanî ku zarok têne cem me bîkûn wayê wayê malê ew pê xistine. Yanî ê bi reyî nakê mezin berê pê ketine ew pişt ew Belkî rehet jî bûne. Erê rehet jî bûne. Bîkûn ji ber ku zarokê biçû naşe naşe derve. Xasan evê ser şîr wa. Ku karibin xwe yanî we xwe dûrî bixin çêtir e. Bes zehmet e zirûfê me de yanî. Tu hemê ser asta dîbistana wana kî yan cihê ku zarok lê kom dibin ev wek tu jiyên de bihuştê zarokan. Ev nakî tu xwe divê neşînê dibistanê. Got ehl got dîtin kuranekê bi ey nexweşiyeke ketiye divê nexweşiyeke feyrûsî ketiye meselen îltîhabatê ev Bel'ûm sewa iltihab lozat, iltihab turuq tenefusê sufliyê ku pêk hatiye divê bihewlên mînakê biparêzin ji medresê. Ji bona neneqlênê. Ji xwe mayê rehet kê ji zarok ji xwe mayê rehet kê ji bona nevedê hevalî wî jî. Tu hemê mijara tu gomnakê ev vegerê li zarokê cakidî ew grîpa wê salê ew sal gojê rehet bû çû. Ew sal go rehet bû nema vegeriyê de bes hingî feyrûsat gelek in. Feyrûzat enwa enwaê wa hene nas kir. Îhtîmalê bê kedî kevî. Niha tiştekî tebîî ye zarok heşt sala jî bi grîpa ew ew iltihabatê tenefusî bikevî adî ye cim. Ne me nateyê nekê me. Gelek cara dayik tên bêjne me dibê me ata kurê me kêm e her car bi iltihabata yanî zekmê wa dikevî. Em bêjne tiştekî adî ye yanî zarok me ata xwe Ne gelek car pê kevê yan tiştek pêr heye. Ne ne. Vîrus xwe diguherê. Vîrus vîrus nenû tên Heta veca cizekî tebîî ji mena ji îhtîmal cihaz mena'î li cem zarok. Doktor bandora heye ser dirêjbûna wî, mezinbûna wî heke gelek car kulbûn pêr çûye di hilma wî de. Got mesela nimrê mecal tebîî de bike mişter got heta heşt cara adî ye. Bes zarokin tên bîkûn ev jî haletine gelkî kêm in. Bîkûn du'f mena'î cem wa heye. Du'f mena'î xilqî jê re bêjin bid'î. Bîkûn mena'eta wan a kê kêm e ji zikmakî ve. Ev tedî menaet kurayat beyda hene, ebdad hene. Bîkûn ev nakil cemê eybek dua de heye. Fev gelekî pê dikevî. Gelekî pê dikevî yanî ew bîkûn da elîfê kîsî pê heye ew jî nexweşiyeke li sîngê dixe. Em ê behsa vê jî ew kulbûna ya pergalê hilmê ya ji mikroba, ji bakteriya. Em dixwazin behsa wê bikin ew çi sedemê ne, çi bakteriya ne û çi nîşaneyê taybet ne. Pêşîka çi bakteriya çê dike? Niha bakteriya ê ku yanî kulbûnê pergala hilmê de çê dike eşya yek tihab lozat, tihab lozat li cirsûmî û nakê cerasîm niha ji war dibêjin mikurat li uqediya. Mikurat ew mikurat uqediya ew in lozata Streptococcus weke weke tizbihan e. Erê xwe lozata digirin û kulbûnê di war de çê dikin ha lozat ha ev in. Hewke va hewke vanakê ev teqê spî di lozata de çê dibin ev eşya sebeb e. Ev jî heraretê çê dike û duafşehiyê çê dike wihan çê dike carna jê çê dike di bilûm wiha jî kuxikê çê dike texrîşê çê dike. Ev ya ya pêşî ye. Piştre meselen berê berê sebeb sebebek hebû ji iltîhabatê tenefusî re jê digotin sual dîkî. Niha haliyen ji ber luqahata gelkî kêm bûye. Kurdî digotin kuxika awayî. Erê. Kuxikên wek erê wek sual wek kuxikana gelkî hişka û ziwa ye û ser hevdû tê dikuxin. Deh cara 20 cara ser hevdû dikuxin. Û sebebeke dî jî hebû. Mekan piştî piştî vaksînê nemaye. Piştî vaksîna dina zarok ew nemaye. Piştî vaksînê nemaye erê. İltihab lisan li mizmar ew jî mustedmiyat nezliya berê çê dikirin. Ê zimankî piçûçik ev nake. Zimanê piçûçik ev jî zimanekî dî jî heye ev jî Piştû ye. Erê piştû nake ew jî berê gelkî ev mustedmiyat nezliya gelkî şe'b bûn ê pê diket zarokê pê diket îhtimaleke mezin hebû û Fetisî be pê Fetisî erê ji ber rê digirêt xeniqê nê zarok. Niha ew jî piştî luqahata kêm bûne. Ev tişt gelkî fêda luqahata hebû ji ber ji ber zaroka. Piştre vê ca ev cerasîmê ê got kevne sîngê de. Mukewrat rêewîya ji war dibêjin. Ev mukewrat rêewîya ev ev nakil tiyabata di Dige pişikê dige. Pişikê bi xwe de çêdikin. A. Rahmet tu ma tu ê sereka ê pişika li behîva qirkê lozat ba ji û ê ew streptococcus ev weke weke tizbihana. Ew tizbihana erê. Tu ew nakê giştî ew çi nîşaneyên taybet hene ê ê ji bakteriya çêdibin mikroba çêdibin. Nîşaneyê wan nakê taybet ewel jî Herareta zarok bêhtir bilind dibe gelekî ji ê feyrûsî bêhtir yanî bilind e. Carna digihê meselen sûn ha çilî jî. Baş nabê zarok meselen ê feyrûsî du roj sê roja de gereke bi ser başbûnê de herê. Heta ji ber xwe jî rehet bin. Erê ber ji ber xwe rehet bin erê. Ê cersûmî na kambax dibe her çê kambaxtir dibe bêhtir bêhna zarok teng dibe diq nefes cemê jî çê dibe bêhtir teserûh tenefus cemê çê dibe. Nema nema xwarinê dixwe. Xirexir ji sînga wî tê, kuxik zêde zêde dibe. Fa ê cersûmî yanî marûf e û zehmettir in û her diçê gotwana elcênê derman nediyana kî wê bêhtir wê bêhtir edil zarok in erê. Ji ber wê dikevne sîngê de. Pîşika doktor ew jî digot ew pîşika li wa pirgala jorîn e, pişt çêya jêr, pişt çêya xwar e, pîşika li banî ye. Erê. Ew tu ew ne ew çend roj jê re divê heta bi erebî dibêjin hedanê çend roj heta zanîbî ev nexweşî dest pê kiriye ev ya bakteriyayê li cih de xuya dike mikrobê kî re bakteriya xuya dike. Niha ew li ew li destpêka ku zarok tê cem me ku em bibînin ino ev eradê tenefus li cem me hene ê xefîf Em nizanin ka cersûmê ya feyrûs ye, îlacanekî hemû ka wek hevdu. Em tiştekî jêr nakin. Em ê di sîtamol dinê de, ev xafid herara em ê dinê de îmaha nû bere avê gelkî vexwê tiştê av tê esair ew nakê û hej bi vilay heke zarok jî bi vilay baqiş kin em ê bejne wî biraq bênin. Piştî me berne cem piştî du roja meselen. Xwedê zeharet ne cem me muraceê me meyzand û baş nebûwa. Bêhtir xurt bûye, dijwar bûye nexweşî, hin ganê mêşe kin bin û nexweşî belkî cersûmî be. Tu navê ne mijara gelkî giring di dixtorî hemû kê de di nav malbata de jî kî. Dana antîbiyotîk e. Weke zimanê gelêrî dijîn dijîn hebê dermanê iltîhabat e. Dermanê iltîhabat e. Xwe antîbiyotîk e. Antîbiyotîk. Antîbiyotîk e. Ew çi re pêwîst e û kengî mirov didê zaroka? Antîbiyotîk ji înternetê feyrûs ê cersûmî tenê re pêwîst e. Wekî dî nehewce ye. Her nexweşiya behs kirin ê alerjî ne pêwîst e. Ê reb û tehessûs û hemû ji wan ne lazim e erê. Ê feyrûsata meselen zûkamê şae ew na ê go bêfla diherikî meselen ê go bes qirka hat şewtê ev na nehewce ye. Ev erebeya feyrûsî ne sibûekê min ji halê xwe derhet dibin bes bûa adet li cem me li nav miletê me de Ey kesê ku qirkayê dişewitê ew belşê bi kuxê ew heta serê wê çi jê. Heta grîpê çin dest pê dike. Û çin ev antîbiyotîk ji xwe re ênin û wenakê bin. Ev xelat e tişt. To çi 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 midara têne ki ser yekî yani ku antîbiyotîkê pêk bêne û jê re ne pêwîst e jê re ne. Hem reda herî herî mezin ew e inu dihêle ku ev cerasîm cerasîm muqawema zêde bê ji nema qewîntir bine. Erê qewîntir. Weke tu xwe dît ki. Dua xwe dike nima nima tesîrê li ser va dermana dibînî. Piştî fetrekê me bînin û ey kesê cerasîma bikevê nima va dermaniya besît rehet dibî. Hesren bi dermanê werî dî bin ê dijwar mihta karibê xwe ji wanakê xilas bikê. Ev istimala eşwaî ev halo dikê. Ya dua tesîrê li însan bi xwe dikê. Wextê got antîbiyotîka bibê nelazim bin ev tişt dihêle ku Cerasîmê di laşê însan ê ê ê tebîî hene. Ê xwezayî hene. Flora, xwezayî hene. Flora, flora erê. Di qirik de, di goviya de, hemû derî de hene erê. Cem jinê de. Ev vê ev dimirin, ev dimirin û hinek nû dikevin dewsa wa de. Evê evê vêca tesîrê li zarok dikin yanî îhtîmala mesela gelek nexweşî hene heta hinekê dîrasa nû derketine dibêjin bê inu ev nexweşiya şekir meselan ribû ê cem mezina çê dibê Sumnê bi danê ew. Ew mikrobê me yîno ew hemû ji ew bakteriya ê xwezayî ji me çûna. Ê xwezayî çûna hinek dîka. Ew dihê nexweşî çê bin yekê. Ev dihê vêce nexweşî menaî çê bin wek iltihabatê me fasla wana kê mezinayî çê derdikevin vêce. Ev ji antibiyotîkê ku ne pêwîst e antibiyotîkê ne lazim. Fe yanî ev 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 flora di laşê însan de ya ku Xwedê Teala daye însan gelekî biha ye gelekî bi qedr e jî û heta niha li derve Belûşî nêwa dikirin. Yanî ev cerasîmê tebîî jar bêjin xemair nafîa kepsûla de ne. Hinek wa dikirin ji bûna. Biyotîk ne kirine kepsûl. Ew cerasîm bi xwe ne ê tebîî ne. Xistine kepsûla de ji dibin de ji bûna cima nakê xurt bibin. Bon kurwên xwezayê bigire. Ême tên elem tên heba dihebê iltîhaba dibin deqne qedayê ser wa bikin. Ji bo yani kurtasî antibiyotîk çênabe illa textorê bijîşk wê ji Çênabe erê çênabe ji halê xwe de bidê. Tu niha vê mijara me de ev wextê ev kulbûna ya hilmê ya ji bakteriya ji mikroba ew ji xwe antibiyotîk ew pêwîst e nakê. Ew çend rojan dina wan nakê? Şek yanî dora 5 roja heta 7 roja. Ser iltihab lozat 5 roja heta 7 roja zatirî ew jî wilo ye. İltihab riya, iltihaba pişkê. Carna ku dijwar bêje bêje hez em diraqibên. Taban muşeratê mexbarî jî hene li cem me wana kê pê diraqibên û ê ê serîrî ser ser semaê û ser hala am ya zarok em mêzênin. Yanî bes bi şekl am ji 5 roja heta 7 roja heta baş dibe ê bektîrî. Tu carna zarok hene yan giştî heta mezin jî di welat rizîk lêxistin rizîk jê re alerjîk tehessus çêkir ew anafilaksis. Xwedê ken heta bû medresê sir jî navî nake. Derziyê Em xwesem jara jî tu bêjî çi gotî bi erebî çi ihtiyat heye çi pêwîst e bikê berî got antibiyotîkê vexwî bizanî lê tê û lê lê nayê û zarokê ware taybetî. Antibiyotîk ê femowî ê şerab ew ê heb ev nakê nadîrin ma tehessusê çê dikin. Ev got tehessusê jî çêkin û tehessuseke besît bê weke tefhe cildî bê şera jê dibêjin ev laşa nakê bi çekî dormê deqê sor dike. Ê xwarinê yan yan berk yan şerûb bes ê xeter ê dirzîne. Ê xeter ê ê werîdîne ew ê edalîne ew ew vêje divê ku yanî hesren ewel car divê li meşfê bibê. Divê testê çêke. Divê divê meşfê îxtîbarekê çêke mêzê me ka laşê însan tê yan naê. في حال تحسس سرê çê nebin nûre vejmê cureyê din. Taban ew cur ew cure jî yufedel meşfê bê ne seydeliya we bê. Ji ber helatin hebûn yani hineka istihtar vî tiştî kiribû meselen dermanê ev ev weke roz mesela eşî eşî roz jêr bêjin siftriaksona yani me daynakê dabûnê de zarok tehesus pêr çêbû jê de fetsî bû. Yani test lazim e pêwîst e li nexweşxane bê test. Tu dibêjî heta test xwe jî caran ew test xwe jî ki dijwar e caran. Caran ew jî tehesuseke mezin didim zarok çêkê. Ewel car yani herî baş e meşfê çêbê piştre vê ca ev xwe bi şekl am dermanê sadatê cihazî evê ê adalî ê werîdî yani şekl am lazim nexweşxanê lazim nexweşxanê cem ji ber zurufê me û zurufê me diywanakê cana jê nexweş dibêjin vê me malê. Xala jî xala wextê zarok yan nexweş Pêwîst bûn dermana diriya rava bistên ev nexweş nexweşê nexweşxaneyê ne nexweşê malê. Çênabe herî malê herî. Raya derzîk kêm zêde bi ser jiyana wî çêbe. Fa ji ber ji ber zurûfê me wallah niha elim tekalîfê meşafiya wanakê nahemlênin meşafî jî cem ê ê sen ê hikûmî wanakê kêm in. Fe çin malê xwe diarcên. Hêvîdar nexweşxana gel ya mezin vebê. İnşallah. Ji nexweşê me hejar wanakê. Dona ser te got pêwîst e do şeş heft roja Pêk bên heta xez. Cayê nexweş jê çendokî tênin antîbiyotîka û baş dibin û disekinîn. Dixwazin vê jî kê xela jî ti ser bêje dê berdewam ke heta heft rojan. A go fî hal ekidî nû ev iltîhab cersûmî ye lazim e korsayê nakê hemûkî bibê. Heta nexweş rehet jî bê dê xilas ke. A go di roja tu baş bûyî tu bisekinînê îhtîmal e dîsa careke dijwartir te vegerê vêje. Bi ku nema ser nema fêdeyê ji ser dermanê dibîne. Çend roj in guştî antîbiyotîk? Pênc roj heta heft roj e divê bibê. Yani her wext divê kêm pênc roj çênabe. Kêm pênc roj çênabe erê. Tu niha ev nakê nexweşxane erê bakterî kengî ew jî metirsî ser jiyan zarokê çêdibe ev vê bakterî ev vê mikrobê cersîm. Ew jî nefsa ê feyrûsî metirsî ser wa çêdibe wextê gava dîq nefes cem wa çêdibe yanî bêhna wa diçikê nema karin nefesa xwe bistênin ev elemetê usra tenefusî cem wa çêdibin sehb yanî Cildiyanekê tê kişandin di qeba persiwa de hingî bêhna wa gelekî teng bûwa. Ew jî divê nexwe were nexweşxane. Ew jî bikûn oksîjewa kêm bûwa nima yanî oksîjen di xwînê de kêm bûwa. Fa ev nakê divê hesra li nexweşxaneyê werin elcan. Dibe oksîjen ji wer lazim be ji ber ku. Tu nav dixelet dawîn dixwazî tu ji me re hinkî şîrove bikî berfireh. Yek jê nû di mal de taybetî hilma çixara, hilma xwarinê, Dê û bav bi ser nuqtê çixara dixwîne ergilî ji pêş zaroka we veyan hindirû de. Dixwest vej ki te Erê gelo şet li me temaşe me kiribana. Erê em dibêjine dayma em dibêjine ehla nû çênabê hûn çênabê hûn ji pêş zarokê piçûk ve çixara vexwin. Ji ber ku yanî hê pergala we yê hilmê hê nenadice fa lazim e nû ji pêş we ve çixara nevexwin. Û çav li we jî kê bikin ew jî vexwin zeman. Ew jî vexwin erê. Zarok feqîr we tiştekî nizanî yanî di xurfê de ye û belkî hê hê şîr divexwî bîkûn hilm di çiyê de û dikuxwê û kes nizanî me ka çima dikuxwê bîkûn ji ber ji ber çixara ye. Heta dibêjin bê ego çixara vexwê derve jî vexwê çinabê vir dikevê bêhn dikevê bêhnayî nakê de cilî wî de çinabê werê rajê zaroka xwe nêzîkî wa bikê. Hêvîdar in nexweşê me çixara nevexwin. Heke vexwan jî ya baş derve vexwin. Xwe ji derve vexwin. Dor xelat dua ser vaksîn e. Vaksînên zaroka taybetî û vaksîn ji bo ev kulbûna hilmê ê vîrûsata û ê grîpê. Dixwaz behsa vaksînê jî kêm. Erê luqahat taban bernamej wetanî luqahat li cem me heye belaşa yanî mecaniya û hemlatênakê daîmen derdikevin hemû derî. Vaksîn hemû hene taybetî li Qamişlo li Sûrî hemû hene Rojava hene. Derî hene erê. Weke weke kîlkay dinakê jî mişter got û ev sual dîkî û sedmiyatên nezlî ev îltihab lisan mizmar çêdikirin ev haliyên gelekî kêm bûne ji ber luqahata. Luqahê înfluenza jî heye ev nakine di nav bernamecê wetanî luqahat de ye didina kesê û Jar pêwîst bin. Ê pêwîst be mesela ê ku menata xilqî kêm bê ê ku emradê rî ew yê muzmin li cem we hebin weke rebû li cem we hebe mesela ê ku nexweşiyê dil li cem we hebin ê nexweşiyê dilî zikmakî ev weke di carna qul dil de lê qul e. Ev na ji we re pêwîst e her sal luqahê înfluenza bibin. Luqahê mukewrat rê ew ye ew jî hene ev cerasimê ku iltihaba sîngê çêdikin ya pişkê çêdikin ev jî hene dina heseran nexweşê ku ku meselen tuhal jê kiribin weke nexweşê telasîmya ew ê ku min celî cem we hebê ew ê ku menehta we kêm bê. Yani vaksînê ku niha li fermî hene têra xelkê hemka dikin. Li min ê taybet ew vêca. Hineke taybet hene divê ew nake vêca werênin. Dona pirsa me dawî em dixwaz behsa xwarinê bikin. Çi xwarinê baş hene ji bo Xwarin zarokê baş bî. Xwarin gelkî muhim e ji bo menetê. Zarok tişê şilekiya dixwin ew jî kê dihêlin şekir mekir wan. Dixwazî kî te ew jî. Erê xwarin tiştekî yanî di vê fetrê de yanî tebîeta heyata me de hingî hatiye guhertin gelekî meneta zaroka kêm bûye. Yanî. Fe iltîhabatê tenefusî zêdetir dibin. Ji ber ku tebîeta xwarina we hatiye guhertin. Ev ev xwarinê dikana we nakê biskewît, patatok ew nakê. Ev hemû jî dihêlin ku ji ber ji ber vîtamînat û muxeziyat di we de nînin. Fe menaetê kêm dikin. Ji ber wilo divê divê zarok karibin yanî heta ji warî divê divê heywanakê fêkî bidine wanakê. Divê wa bibine ber tavikê. Divê şîr mesela zarok biçûk divê şîr şîr qut nekin bin di sala de. Tesîra xwarinê gelekî li Xwarinê kurmancî xwezayî ji wa baştir in. Xwarinê xwezayî gelekî baştir in. Ji xwe wextê ku bi şoba yanî bi ev iltîhaba dikevin ew nasîhen dibêjin wana yekê ber gelekî avê vexwin ber gelekî sewela vexwin. Esair meselen esîra pirteqana meselen lêmûn ew vîtamînê C di wa de heye. Gelekî fêde ne ji van nexweşiya de. Ku kêm bibin wê zêde bin. Vîtamîn D jî heye ew jî yanî li nav erdê bi şekil em de kêm bûye. Yanî bi şeklekî dewayî heye ku yek bibe baş e û tavik jî baş e. Tavik jî baş e erê. Tu gotina dawî tu şitna li xweşa bikê dawiya programa me. Em hatin dawiya programê. Wala yanî êm ez dibêjim inu eglebê emradê tenefusî li cem zaroka besît in û ji ber xwe ve rehet dibin bi sebra alemê hebe bi yanî netirsin gelekî. Ev eradê xetîr nebin mesela weke dîq nefes û şînbûn, şînbûna lêvewa nake dista û lêvewa ev nake nehewce bitirsin. Ew herareta bilind, herareteke xefîf hebe çekî bo ku xwe ne adî ye. Kuxik bi şeklekî tebîî ye. Çi pê ji were yanî yanî wê wê kuxik mênê. Bir malê bielcênin illa wextê ku herareta hûrî nûvre werin şanî doktor bikin. Gelek spas Saadet Xwe Ser çaxa. Temaşevan jiyan di hevda programa xwe bes digot di xelê dawî vebêjin. Weke doktor gotiye nexweşiya alerjî û ê vîrûsata û antîbîyotîk ji were ne pêwîst e. Ê bes ê bakterî. Ev xelek jê xela dua vaksîn pêwîstê zaroka hemû kara vaksîna û luqahata bistên û xelaya gilkî jî girîng doktor gotî ino mal de qurban mezin çara di hindur de nevexwin. Ji derve vexwin ya baş nevexwin. Em spasiya we dikin hada programa xwe saeta we xweş bî heta xelek nû derd û derman ser kanal Rojava TV bin di xêr û xweşiyê de dema we xweş bi xatirê we. Gelek spas.